رئیس پروفیسور بیلال سامبور او مامۆستای زانینگەی و شروڤەکاری سیاسی لە ئەنقەرەت گەلمەیە. برئیس پروفیسۆر دەماتە باش بە gelek caran min û te li vir behsê rewşa Tirkiyeyê kiriye siyaseta Tirkiyê ya welatên derdûr ser astê dunyayê û bêguman ew pêşhatên hene. Lê ekerem behsê seredana Erdogan bikin ji bo Amerîka. Bidîdna te wê seredaneke çawa be, seredaneke berhemdar be, anmîna seredanê serdemê yê Trump te dît gelek cara seredana Amerîka kir, yekem car jî Trump seredana xwe bû derve bi rojhilata nivîn kir, qet nehate Tirkiyê. Wê çi bike ev seredane? Pêşî gerek em vê zanibin di heqê vê serdanê de tiştê hûrgir em tiştek nizanin. Ûn zanin ev civîna li New Yorkê çê dibe her sal, ev civîneka rûtîn e. Her sal serokkomarê dewêla diçine New Yorkê li wir di navenda netewiya yekbûyî de fikrê xwe tîne ziman. Divir de jî serokkomarê Amerîka bi hinek serokkomarê dewêla re xeber de bîna serokkomarê Almanya, Rusya, Çîn, Taywan, Kore bi vara xeber dide. Dibin sîwana netewiya yekbûyî de. Ji wê awayî em vêga nizanin Erdogan divê serdana Amerîka de êpkî re xeber bide, bi Biden re xeber bide, ne xeber bide, ev hêja ne tiştekî zelal e. Belê Serokkomariya Tirkiye dibêje ku dê Erdogan di gel Biden jî civînê pêk bîne. Serokkomariya Tirkiye bi fermî ev gotiye nûçeyên me da saat. Na, dûre gotin yani tiştekî wisa tune. Yani dîtineka fermî di nava Erdogan û Biden de hêja ne eşkere ne bûye. Program bername vê serdanê hûrgiriya vê serdanê hêja ne zelal e. Belê kewata taban ewa tu dibêjî Ama em dikarin spek Belê ew civîna komala giştan tê nevgirtiye dibe İbrahim Reîsî serokkomarê Îranê jî ki seredana New Yorkê bike. Taban ew welatên endam di komala giştan tê nevgirtî da. Lê tu dizanî peywendiyên Tirkiye Amerîka çawa ne? Yani biyata eker Erdogan seredana Amerîka bike gelo çi firsandên wesa bi dest naxe ku fi'len berpirsên Amerîka bibîne. Basê wan hemû pirsgirêkan keke di navbera peywendiyên her duariyan da dirûz bûne. Vega Erdogan yani tekilti nava Türkiye ve Amerika'da demeka dirêj de tekiltiya wa wisa cemidî bu. Vakti Erdogan demeka dirêj de digo bila Biden telefonî min bike mira xeber bide. Inca vê civînê li Brükselê dîtin vakti zirveya NATO çêbû. Vega tiştekî wisa dîsa çê dibe li New Yorkê Erdogan dixwaze li wir Biden pêre xeber bide wî bibîne û Erdogan eğer civîneka wisa çê bibe polîtikaya Tirkiye hinek talebê Tirkiye bîne ziman bi awayekî dixwaze pozisyona Biden di va mesela de çi mesela ihtimal ew ki eğer ev civîn çê bibe Erdogan polîtikaya Tirkiye di mezpirsgirêka Taliban de bîne ziman û reaksiyona Biden test bike. Em dikarin spekülasyoneka wisa bikin. Belê birêz profesör taban tu zanî li ser astê xwarê berdewam hevdîtinên navbeyna berpirsên Tirkiye Amerîka hene yani bi berdewam hene çi ser astê Brükselê hebin, çi heta Tirkiye hebin, çi Washingtonê jî hebin. Wekû te gotî komeke pirsgirêkan li deverîne ku dibe Amerîka û Tirkiye siyaseta wan û berjewendiyên wan ciyawaz bin. Te behsê Efganistanê kir, pirsa Lîbya heye, pirsa Sûriye heye. Kewata di vî çarçovî de ew guhartin û veguhartinên nihatê nekirin gelo wê çi xalên hevbeş navbeyna Amerîka Tirkiye bêne rojevê. Vega ere pirsgirêkê gelek mezin di nava Tirkiye û Amerîka de heye. Pirsgirêka Libya'ya, pirsgirêka Ava Spiyeye, pirsgirêka Penabera vesaire ev tev hene. Ama divê civînê de ev pirsgirêk tev ne werne rojevê. Baweriya min ev e ki divê civînê de pirsgirêka Taliban û Afganistan bgiranî were rojevê, pirsgirêka Penabera, pirsgirêka rola Tirkiye di mesela ewlehiya
بالافرقا بنگهیا قابل ده بله. دوا مسئله اف مسئله گلک ورنا زمان او مسئله مزنه دی باوریا من اوه کی ناین روژه کەواتە وەکو تەژی گوتی پەیوەندیە نابەینا تورکیا و ئەمریکا جەمدی بوون تامان توزانیژێک بچونن جیاواسە نەسەبارەتی گەلێ پرسێندنیان ڕۆژهەڵاتە ناوین حتا تە بەسە دەریا ناوینژی کرد هەنیای کرد ئەم بەحسێ جوگرافیا ئەو جوگرافیە بکەن کولڤێ دەبەرەیە و گەلێک جاران بێگومان پرسێنەتەویین مەژی عەلاقەدار دکە گەلو بەرەف کی بێچێت ینی ئەلندا vê پرزگirêkê çî viyana çareser bibe an xirabtir bibe bû nimûne siyaseta Amerîka li hember rewşa li Sûriye heye taybeteke behs bikeyn Yani piştî Biden hate desthilatdariyê polîtîkaya Amerika di rojhelata navîn de di mesela Afganistan'da hate guardin. Askerê xwe kişand ama Amerika hêja negotiye ez ê leşkerê xwe ji Iraqê jî ji Sûrî jî bikişînim. Unca Türkiye jî li wir leşkerê Türkiye hem li Iraqê heye hem li Sûriye heye. Inca belkî Amerika belkî têkiltiya Türkiye jî di zamanê xwe de vêga têkiltiya xwe dixwaze bi Misrê re bi İsraîlê re bi yekîtiya Emîreta Ereba re baş bike belkî di vê civînê de Türkiye bêje ji Biden re Erdogan dikare bêje birêne min pozisyona xwe baş dikim li rojhelata navîn de et têkiltiya xwe bi va dewêla re baş dikim gereke tijî wextê til me birênî bi rêyeka pozîtîv til me birênî belkî vê mesajê jî Erdogan dikare bide Biden. Belê profesör taban tu zanî li Tirkiye jî serinceke ku îdara Biden dixwaze astê tundiyê li rojhelata navîn xav bike kêm bike pirsgirêk bawêkê diyalog bêne çareserkirin taban ku te gotî Tirkiye jî hewl dide heta beriya çand rojan şandeke Misrê li Tirkiye bû behsê vê pirsê kir lê di ser komeke pirsgirêkên esasî ne geşne rekefnên konkrêtî lê dibe gotû bêjin wan berdewam bike kewate di vî çarçovî de gelo Tirkiye amade ye bû nimûne lê welatên deverê ku hebûna wê li Sûriye heye ke em bi tehdît behs bikeyn li Libya heye li vir jî hinek guhartina bike Vega Türkiye hata vega Türkiye û Misrê û em bêjin yekîtiya Emîreta Ereba û Suudî Erebistan û heta bi Sûrî re jî hûn zanin serokê îstixbarata Türkiye ya îstixbarata Sûrî li Bexdadê civînekî çêkirin. Em dikarin bêjin hevdîtin heye komûnîkasyon heye ama ev hevdîtin, ev diyalog, kanalê diyalogê ne dibê manê de ye pirsgirêkê girîn di nava Tirkiye û di nava va dewêla de hal bûye. Em dikarin bêjin Tirkiye jî û dewêlê dî jî hev test dikin. Yani reaksiyona hev hewk dikin. Ka çi reaksiyon, çi pozisyon şanî bidin. Yani gereke em hêja zûye bêjin erê ev civîn çêbûne, ev dîtin çêbûne, ev komûnîkasyon çêbûye mesela di nava Tirkiye û va dewêla de xilas bûye Tirkiye polîtîkaya xwe di mesela va dewêla de diguharîne em nikarin bêjin ev hêja zûye. Belê kewata Wezareta Derveya Sûriyê jî rat kiribû ku tu hevdîtinekê wan li ser hîç astekê di gelberpirsên Tirkiye hebin heta Tirkiye bi piştevaniya tundrawiyê gropên tundraw û tometbar dikebû û daxwaz kiribû ku li Sûriyê jî derkevin. Kewata gelo di çarçovê guartin ve guartinên ku vê dawiyê hatin hem ser astê guartina îdara Amerîka û hewldanên Tirkiye bû drûstkirina peywendiyekê hevsang û asayî di gel welatên derdor. Dîdnate li ew pirsgirêkên serekên rojhelata navîn gelo ve çarçoveyekînî bû bêhte danan formekînî de bêhte danan ku pişêwazekînî teamilê diyar van pirsan bikin. Yani her wekî berêne dibe hende caran tundtir jî bibe. Vegam wejî go yani mesela Suriye'de ji bûna em têkiltî bûra bikin gereke hûn alîkarî nedin varê xistinê ÖSO û Nusra wanê dî û gereke hûn eskerê xwe ji eraziyê Sûrî derxin
Türk jibuna Türkiye ev her du talep jî ne mümküne çêbibe. Türkiye ketiye wî jibuna dernekeve û Türkiye devam bike alîkariya xwe jibuna va rêxistinê leşkerî. Ji wê awayî Türkiye erê mesaj hene ama Türkiye çarçoveka politikaya nû nayne ziman. Ji wê awayî baweriya min ew e ki politikayê berê devam bikin ama biriyeka nermî devam bike. ولی امی روشی بشوپینین برئیس پروفیسور بلال سامبور گلک جارا ما پرس لویر بحث کردن دبه گلک جارا دیجی بحث کردن دبزانی کادی چه قوم گلو او ما مستعزانین گه شروع کاری سیاسیه لان قرد گل مبو ایواره که خوش پروفیسور Var baş.